Ciwanekî ji Rojavayê Kurdistanê li Koşka Şahê Swêdê hate xelatkirin. Wezareta Rewşenbîrî ya Swêdê xelata wezaretê ya sala 2022 da ciwanê ji Rojavayê Kurdistanê Tancro Hesen Şêxo. Ew xelat her sal ji bo kesayetiyeke ciwan ya Swêdî tê pêşkêşkirin. Tancro ji ber karê wî di nava civaka Swêdê de ew xelat wergirt. Di merasîma wergirtina xelatê de hejmarek siyasetmedar û kesayetiyên rewşenbîrî, karsazên Swêdî jî amade bûn. Sala derbasbûyî Tancro xelata zêrîn ya Swêdê di derbarê xortê herî zîrek û xizmetkar de wergirtibû. Ew bi xwe endamê Partiya Sosyal Demokrata Swêdê ye. Bavê Tancro ji Rûdawê re got, partiya wî îsal jê xwestiye xwe ji bo parlemanê berbijêr bike, lê wî ew yek qebûl nekiriye. Tancro çend caran li Parlemana Swêdê, li Brîtanya her wiha li Parlemana Brîtanî jî hatiye pêşwazîkirin û pirsa Kurd li wan her du parlemanan aniye ziman. Ew sala 1988 an li bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Dema ku temenê wî salek bûye, li gel malbata xwe koçberî Swêdê bûye û ji wê demê ve li Swêdê dijî.